Belê temşevanên hêja her derbarê alîkariyên ku pêwîst e li ser penaberan bên belavkirin. Em ê niha hinekî li ser vê mijarê rawestin. Biriya Mihemed Xêrbengo, endamê Destiya Siyasî ya Hevpeymana Niştîmaniya Sûriyê ji Stenbolê wê bi me re bê. Dem baş kak Mihemed Xêr, destpêkê de tu ji me vê yekê bidê xuyakirin. Hikûmeta Sûrî alîkarî pêşkêşî penaberên Kobanê kirin. Ûn wek koalîsyon çi proje we di vê derbarê de hene? Belê dem baş, silav û rêz ji te û mêvana mêvanê we tevare û temaşevana re. Bi rastî gava ki destpêka bûyerê de hikûmeta demekî ya koalîsyonê hinek alîkarî bi rengê qewar ji xesisan ji bo Kobanê. Em derketim ez û hevalekî din Goman Hisên ji endamê ê Meclisa Kurdî ê di koalîsyonê de. Em çûn me li wê dekê komîtak çêkir bi navê Xeliyê Til Ezmê. Ji hikûmeta demikî û ji îtîlafê û ji Encumena Xwecihî a bajarê Kobanê. Belê. Me ji wan re cîk jî dît, mistewdeek jî kirê kirin ji xwe re, ji bo çi alîkariya dikaribin lazim be bê wê mistewdeê û ji wê dikê dest bi belakirinê bê kirin. Hinek komelên mafê mirova, hinek komelên ê xêrxwaz alîkarî kirin bi wan re di xelkê me li Kobanê re. Alîkariya din a ku koalîsyonê aneka me di civata Heya siyasî de me me kir biryar 200,000 dolar ji wan re hatiye xesandin. Ev 200,000 dolar em ê ez û birayê Goman sibe em ê beşekî jê gerek em bikihînin wan. Gerek em îro li wê de vana lê mixabin me nikarîbû çûn tune bû cî tune bû em biçûana. Kak Mihemed Xêr ûn seredana Sirûcê dikin ûn rewşa penaberan dişopînin. Yanî tiştê ku pêwîstiya penabera pê hey ûn dikarin wan daxwazê wan bi cih bînin hûn wek koalîsyon? Belê di pêşî de ez û van biradera ji koalîsyonê û emînamê koalîsyonê em çûn serdana ew berî me jî çûbûn serdana wê û em jî çûn em li Sirûcê jî û li Orfayê jî em çûn ser sînor jî. Bi şev me çû ew kesê penaber ê li çola radizan me ew dîtin û me li wan guhdarî kir. Ez wek min pêşî got ez û birayê Guman ji koalîsyonê me li wan guhdarî kir û me ev xeliyê ezmê çêkir ji bo alîkariya wan. Teva di hema rojê de jî hinek alî hinek xwarin di riya xêrxwazna re di riya encumena xwecihî re hat belakirin li ser sînor li wê xelkê. Û me ew wek wek min pêşî got ew xeliyet ezmê çêbû bi karê xwe rabû em çûn û em îro du roj jî em me dixwest ke em ana li wê de bana lê mixabin koalîsyonê me pirsî cî tune bû kursiyê teyarê tune bû em derketana çûbana wê de. Belê. Em sibe înşallah em sibe dirin em li wê dekê hevalê me gelek ji encumena xwecihî a Stenbolê jî çûn wê dekê hevalên encumenê û hevalê me nî encumena xwecihî li Orfa jî li Sirûcê jî Herdem li wê dikê di nav wan de ne û çi lazimiya wan hene giştik tên nivîsandin û tên pêşkêşkirin ji bo vê xeliyê ezmê ji bo ji wan re bicîbînin. Lê ez dikarim bêjim mixabin yanî tiştê ku bi serê vî miletî hatiye gelekî giran e, belkî bêtir e, mestir e ji ji ku em karibin wek koalîsyon ku em karibin her tiştê wan bicîbînin. Lê em bizav dikin ku em karibin Piçekî ji vî barê wan sivik bikin lê bawer bikin tiştekî pir mezin bi serê miletê me hatiye. Belê kak Mihemed Xêr, ji aliyekî din ve niha em dibînin ku ragihandina Tirkî her ragihandinên Erebî li ser vê yekê rawestiyana ku hêrîş ji aliyê Tirkiya ve li ser baregehên DAIŞ'ê li derdora Kobanê tên kirin. Çi agahî derbarê vê yekê li cem we hene? Îro du roj tangê Tirkiyê li ser sînorê Sirûcê, li ser sînorê Kobanê hatin danîn û do li gor hinek çalakvanên do di hundirê Kobanê de û gotin heta balafirên wan jî li ser Kobanê re diçûn û dihatin. Dibêjin cîna jê de ev tekez nebûye cîna jê de bomba avêtine cihê DAIŞ'ê li cîna li alî Roavayî Kobanê. Li wê dekê bombebaran kirine li ser ji ber ku bombe ji alî wan dihatine li hundirê xaka Tirkiyê ketine li alî Sirûcê ji ber wilo jî wan li bersiva wan dayiye li wan vegerandine. Lê bi rengekî dibêje ku ev tangê Tirkiyê bi rengekî xurt û bi êrîşên zor birine ser van komê tundrew vê seretana xerab. Hîn ev tişta tê nûçe li ser wê tune ne. Belê. Hûn wek koalîsyon we daxwaz ji Tirkiya kiriye ku derbasî Sûriya bibe, bi taybet Kobanê û derdora wê? Tiştekî fermî tune ku koalîsyona Sûrî doz li Tirkiya kiribe ji bo derbas bi hundirê Kobanê yan jî xaka Sûriyê. Lê berî anaka ji wan dihat xwestin ku alîkar bin. Divê divê kampanya ku çêbûyî dijî van komê tundrew ku ew jî beşek bin jê û di dema dawî de wek Tirkiye wan jî pijirandiye û gotin em ê jî beşek bin ji vê ji vî şerê ku li ser van komê tundrew çêdibe. Belê gelek spas ji bo Mihemed Xêrben ku endamê Desteya Siyasî ya Koalîsyona Niştîmaniya Sûrî ji Stenbolê ti me re bûyî gelek spas.